Waya silav bo cemaat evroke ji Zaxo ez çûm bo serê çiyayê Zawa. Destpêkê ez çûme Family Mall, KFC, min şîv xwar li wêre û li vêrê jî ez çûm bo serê çiyay wek lofên zirêzê bî. Li serê çiyay çendîn cihê rîniştinê hebîn, xwarin û û vexwarin. Û li dimahiya çiyay derwazek hebî wek seyterekê bî bi navê Happy Park. Her seyara 15,000 ji were digirtin. Ez bînim parekê geleke bo xelkê me bo çûna jor bo Happy Park. Li wêrê jî naforek hebî û parkekê gelekê mezin e. Heke mirov çûye çiyayê Zawa pêwîst naket mirov biçite vî cihî hin girîng nîne gele tişt li wêrê nînin. Du xwaringehê li wêrê heyn telefrîk telefrîk jî geleka ciwan bî pişev bes xelkekê gelekê me telefrîkê hate serî bihara pitirê ew xelkê hatiye wêrê hemî bi seyarat hatin. û li wêrê jî mînî marketek hebî serê wê jî.